Dema xweş be şopîner û guhdarên delal. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya gundê me em bi hev re ne. Îro jî me berê xwe daye bajarê Dirbêsiyê. Me berê xwe daye gundê Sorsorka Mala Meş tê naskirin. Şopînerên delal, gundê Sorsorka Mala Meş jî girêdayî bajarê Dirbêsiyê ye. Em ê niha bi hev re dakevin nava gundiyan, em ê dîroka gund nas bikin. Em dizanin navê pir balkêş e, ji we re ji me re jî balkêş hat. Em ê niha bi hev re dakevin nava gundiyan û em ê dîroka gund nas bikin, jiyana dayika bi hev re em ê nas bikin. Gelek pirsên ku em meraq dikin, hûn meraq dikin, em ê ji gundiyan bipirsin. Em bi hêvî ne em demeke xweş bi gundiya re derbas bikin, hûn jî demeke xweş bi me re derbas bikin. Şopînerên delal, bernameya gundê me her roja şemiyê demjimêr pêncan de tê pêşkêşkirin.